Xwedê û wext xelet hatiye xetimkirin. Naqûsên dêranker minarekin, doktorînên dekolte li xwe kirî evdal, sarincên ji baranên derengmayî derengbayî hatibû damezrandin bi derbeke neşterê ya dirinde şorî bûne. Balûyên ji evînên nukleerî di serdabên ji krîstalên rûxoxo hatibûn kemilandin qîtik qîtikî bûne. Ji xewnên bê xwediyê xeyîbî me pekiya me û hatime janya. Ji nalînên min re vokalîstiyê bike. Ji qewmê paskoviyan re xew heram e. Paykereke antîk, derizî û mîtolojîk im nêm ji min dihere. Li ezmanê hundirê min qeqlîbaz firînên kamikazayî li dar dixin. Kovanên genimî li ber aşên êşan kêliyekê jî aş nabin, aj nabin, hûr dibin û hey hûr dibin. Ji alfabêtan tîpek kêm dibe dema ku dimirim. Wey û heway lê janiya kezeba min dike di devê min re derkeve ji qehra. Çiqas êvarên şînbûz borîn û çûn ji keştiya xeyalan. Çirûskeke serzer peya nebû li peravên hestên min ên hestî û çermayî. Pêxemberekî sexte di nava kirasê xwe yê gewrîboz de bi derewan be jî destdirêjî min nekir, min venexwend cemaeta xwe. Farîşteyeke fahîşe sing venekir. Maran jî ez ji kom û refên xwe afaroz dikirim. Bi qasî yezdanekî bê qul tenê dimam. Mezhebên şêx û mirîdên wê ez, min diafirand di çarmixan de. Min her çavê xwe li destmalaka xwîn ya destê Weronîkayê digerand, bi îske îskeke zengarî mîna guran tim dizuriyam. Hostayê dînîtiyê mam. Goştê hov ji te re ricifeke ruh divê, nêrîneke şêtiya şûran divê, ez heta qirikê bine cihê tirbê, hilnayêm janya, hilnayêm porkurê, di tirban de hilnayêm ha. A li eniya te nivîsî ne qeder e, soneya serpêhatiya temenê min e. Dengê min dêşe. Welê bi sewteke berz û pertî min ax welê berz û pertî min dilê xwe têr rehet nekir li qîrîna navê te. Çirreke şîr didûşim ji hewraniyên spîboz ji bûna çivîkên çavên te. Xwezî, xwezî janya min îmana te ya rewnaq bihewanda. Xwezî, xwezî berxê ji xeynî te pê ve bi tu fikaran min tahma hişê xwe xira nekira. Bêxem min tu li sîqulka xwe bikira û sûk bi sûk bigeranda di şaneşînên nêrgiz û nesînan de. Min devê te bikira zîndana zimanê xwe, lê Xwedê û wext xelet hatiye xitimkirin. Ez, ez hêmayeke heyama hewaran, di herban de nîşangeha riman, serî gok, çavxwar, zikçiryayî, fermo janya, êdî tu dikarî xwe bikujî.